Temaşevanê jî em pirseke cudatir behs dikin, lê pirseke henûkeyê, pirseke cidî ye mijara çekî çekê bêmolat. Çekê bêmolat li gora ve du roj em dişopînîn bazar hene, sîk hene li Kurdistanê ev sîke bi azadî çekî difiroşin. Heta tê gotin ji bilî çekê sivik ew RBG'yan difiroşin, BKS'a qenasa dibe. Eke biryara Serekwezîrên Kurdistanê duhî bi vî awayî neba, ewan rojekê ji roja debabe jî firotban. Berê xwe bike dema ku kesek tête paldan, tête handan, tête pevdan. Ji aliyê kes û karê nî ve ku tawanekê bike kêkser her wê şevê çend demijmêra diçe çekekê dikire roja paşê mirovan pê dikuje. Mala xelkî jî ya xwe jî wêran dike ewa duhî çêbû bû nemûne. Kurekê hem zavayê xwe hem xwişka xwe jî kuşt bi vî awayî bû. Birêzê min Silêman peyvdarê polîsên Duhokê ew li Duhokê mêvanê min e. Kak hê min dema te baş be. Êdî li çav parêzgehên din yên Herêma Kurdistanê wekî em dişopînîn kêmtirîn haletên kuştinê li Duhokê hene lê her hene. Gelo bi sedema ku ev biryara Serokê Hikûmetê Herêma Kurdistanê hatiye dan bi awayekî tund bêguman ev biryara ketiye di meriyetê de ev ê dê çend sedem be ku hêdî em nûçeyên kuştin û qetilkirinê nebihîstîn. یانی توندن بە نسبەت ئەو کەسانەی کە دەستکار یانی بەلێ گیان باش دەمێتە و دەم هەمی بینەرên Kurdistan 24 baş bîtin. Me wekû Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê her piştî dihî biryara Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî derketî û dîv da Cenabê Wezîrê Navxwe Doktor Rêber Ehmed Yanî biryar da ku rêkarên helgirtina çekên bê molet tundtir lê bihên. Cenabê Parêzgarê Duhokê Rêzdar Doktor Elî Teter yekser kombonek hemî rêveberên emnahiyê yên Duhokê ewên peywendîdar bûne rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê û Polîsên hatine çûnê û asayîş û fermandeyên pêşmergeyê yanî kombonek hate encamdan di vê kombonê de biryar hate dan ku rêkar tundtir lê bên û ew biryarên cenabê serokê hikûmetê û wezîrê navxwe derê xistîn wekî xwe 100% bihêne bi cih înan bo vê çendê jî Her dihî şivêdî mefrezên polîsên Duhokê û mefrezên hevfişk em şên bêjin ku yên polîs û asayîş û pêşmerge û polîsên hatine çûnê senterê bajêrê Duhokê li çend cihên cuda mefreze danan û em şên dest Bêjîn dest bi ser hejmareka çekên bêmolet û fîşekên bêmolet jî de hatiye girtin. Her wisa ew qezayên ser parêzgeha Duhokê ve jî li hemî qezan dihî dest تا چەند جێبەجێکردنی گرنگە؟ Rêvebirina anku cih înana vê biryarê hate kirin û di nokê de mefreze dihêne danan heta ku demê destnîşan kirî. Belê kake min hîn aliyên peywendîdar in zanî pêştir jî yasa hebûne pêştir jî hewldan hebûne lê ew biryara dû ya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derçûy bi sedema yekê bûye ku diyar da yanî mijara kuştinê bûye diyar de Hewlêrê li hemû cihan tu zanî bi taybetî li Hewlêrê çend bûyerê nexwastî li dûr vê yekê çêbûne. Kewata hûn wekû polîsên Duhokê gelo digel hemû aliyên din yekên din yên hêzên em ê li Herêma Kurdistanê heta Zêrevanî jî dibêje ku me helmeta kolan bi kolan dest pê kiriye ku çekê bêmolet em ji xelkê wergirîn li malan bîne derê. Kewata hîn çand digel wan de hevbeşin harîkar in ku fêlen ev hewe heweke çirtir, xurttir, berfirehtir bît. Zanî ew ê çekê bêmolet heye dibe li cihekê veşêrît. Yanî ta çend giring e serinc ser vê yekê jî hebît. Belê yanî her dihî anku her şivêdî me wekû rêveberiya polîsên wekû yanî ev lijna mişterek yanî ev mefrezên mişterek ji bilî mefrezên cihgîr ku yên thabit li senterê in bajêran û bajêrkan û qezayan me çend mefrezên gerok jî dirust kirin biryara lijna mişterek ew hatiye pêkînan ji layê cenabê parêzgarê Duhokê ku serokê lijna emnî ya parêzgeha Duhokê ye. Li wan cihan ew cihên ku me. guman lê heye ku welatî çekî dibenê seredana çend ciha kiriye, ser çend cihan da girtiye û wekî me daye diyarkirin çend çekek jî hatine destserkirin û ew kesên ku çekên bêmolet heyn bo zanîn yanî hindek ji wan çekên wan molet gel de bûye tiştekî asayî ye lê ewên molet nebûy icratên yasayî dê gel de hêne wergirtin û li dîv biryara berêza dwerê vekolînê ew sizayên ku diyarkirî ê yasa çekî de dê bo hêne diyarkirin. Belê hindek pirsên din hene er girêdayê meselên ewlehiyê ne. Heta wezîrê navxwe jî doh behsê vê pirsê kir. Bo nimûne hind kes hene îstîxlala pêgeh û pilên kesûkarên xwe bavên xwe her kesekê dikin. Ev kese gelek bêminet tên û diçin her tiştek bi dil bi serê xwe dikin. Gelek caran teedayê li xelkê din jî dikin ev jî bûye arîşe. Helbet hindek ne hemû xelk jî heye gelekî rêzdar e û gelek rêzê li pêgehê bavê xwe digire. Bêguman xizmeta civakê jî dike. Gelo bo van kesan evên guman ser heye? Hewldanên we çi ne? Belê her wekî cenabê serokê hikûmetê jî amaje pê kirî û cenabê wezîrê navxwe jî yanî ew kesên trombêlên serbaziyên babên xwe yan birên xwe yên mezin yan kes û karên xwe nêzîk û çekên wan heldigirin bi rastî îcraat di gel wan cihê ne wergirtin. Bo nimûne yanî şivêdî ez xwe li mevrezeka polîsa bûm û mefrezeka ev mişterek evên şivêdî kesek yanî ku trombêla bavê xwe her wisa hindek teqemeniyên wî digel de bûyne êkser ji li mefrezê ve hatiye rastandin û îcraat digel de hatine wergirtin û lêpirsîn digel de hatiye kirin yanî em Hîç rengekê qebîl nakin ku kesek pêgehê kesekî xizmekê xwe yê mezin, kes mirovekê xwe yê mezin, pismamekê xwe yan babê xwe yan her kesekê diyê nêzîkê xwe bi kar bînîtin bo helgirtina çekî û bo tirsandina her kesekê wî divêtin. Li vêrê yasa serwer e û her kesekê çekî bê molet helbigirîtin. Kurê her kesî kurê dewlemendekî bît, kurê berpirsekî bîtin, li def me hemî wekî êkin û çi pê nevêtin îcraatên yasayî dê digel her kesî tihêne wergirtin yên moleta çekî nebin. Û em ji bîr nekin yanî evên moleta çekî jî heyn pêtiviyê li ser wan pêgîriyê bi çend xalan bikin demê moleta çekî hebîtin. Bo nimûne nabîtin pîş rengekî seredana dam û dezgehên hikûmî yên mîrî bihête kirin ku Çekil digel da bîtin, ev çek ve, çekil demance bîtin yan her çekekî dî bîtin nabîtin. Nabîtin seredana qutabxane û nexweşxaneyên nexweşxaneyan bikin, nabîtin her wisa seredana zankoyan bikin, baregahên dadgeh û çaksaziya û yanî ev cihên ku me amaje pê kirî her fermangeheke hikûmî bîtin, her cihekî giştî bîtin, nabîtin çekî hilgirin. Û her wisa nabîtin yanî çek paşkira jî bête helgirtin. Her çend yanî xoşbextane nuke de wekû eybeyekê lê hatiye, wekû şermekê lê hatiye ku welatî şerm bikin yanî çekê xwe nîşa welatiyan bidin. Eger eger êk helgirîtin yanî molet jî hebîtin zîkî ve helgirîtin. Eger em berawirdiyekê bikin yanî gel salê notan cudahiyeke gelek baş heye yanî salê nota eger tu çûbaya bazarê Duhokê û Hewlêrê û Silêmaniyê em dê vêrê bêjîn, dibîtin te gelek welatiyên çekdar dîtbane. Demance yan Kilaşinkof yan her çekekê dî ba yanî te BKC û çekên mamnewend jî dîtin welatiyan. Lê xoşbextane nûke li cihên giştî bi taybet li bazara û Ev cihên ku welatî lê têne dîtin, kes bi aşkira çekî helnagirîtin û ew kesên bi dizî ve jî çekî heldigirin. Li vêrê em dibêjînê yanî her kesekê çekê wî molet nebîtin, pêtivî li ser wî bi zîtirîn dem seredana bingehên polîsa biketin, seredana cihê peywendîdar biketin çekê xwe radest biketin. Bo nimûne yanî her demê ku cenabê serokê hikûmetê ev biryare day, Êkser yanî her piştî biryarê çend demjimêreke welatiyekî çekekê bê molet hebûye seredana. Bingehê polîsên Daseniya kiriye, polîsên hewaratinê kiriye li Duhokê û çekê xwe radest kiriye. Her wisa welatiyekê dî piştî wî ew ev ew in ew ên min zanyarî li ser hey. Welatiyekê dî wî qesta bingehê polîsên xebat kiriye li senterê bajarê Duhokê û ewî jî çekê xwe radest kiriye. Yanî hêdî hêdî welatî evên hest bi berpirsaretiyê dikin yê çekê xwe radest dikin û ew kesê çekê xwe radest neketin yanî em karê me em ew e em bigirîn û çekê wî jê wergirîn û îcraatên yasayî jî di gel de bêhne wergirtin dîv biryara birêz de dorê bekolînê. Belê kakê min spas komeke pirsên min hebûn te bi serêk ve bersiva pirsên min dan gelek spas hê min Silêman peyvdarê polîsên Dihokê li Dihokê rojeke xweş.